Kosrat Resûl Elî cigirê yekê yê Sekreterê Giştî yê Yeketiyê li Îtalya xelatê salaneyê Bîkasyoyê zêrîn pê hate dan. Lê beramber pişikdariya kara û rawsawxwe li berokên şerî dijî tîrorê û bizavên wî bo berqerarbûna aştiyê û demokrasiyê û mafê mirovî. Xelatê Bîkasyoyê zêrîn xelatekê salaneyê herêma Toksana li welatê Îtalya ye. Her sal bi kesekî ji wan kesayetiyên cîhanê tête dan yên parêzgarî û piştevaniya mafê mirovî dikin. Bo ev sala jî Li ser piştniyara Enrico Rossi, serokê herêma Tuksana û bi razemendiya encûmenê wezîrên wê herêmê, biryar da xelatê Picassoyê zêrîn bihête dan bo Kosrat Resûl Elî. Bi vê çendê bo yekem serkirdeyê Kurd ku wî xelatî werbigirît. Rêwresmên xelatkirinê bê berhevbûna Enrique Rossi, serokê herêma Tuksana û Kosrat Resûl Elî hate sazkirin. Her di rêwresmî de fîlmekî dîkumentî li ser jiyana Kosrat Resûl Elî hate nîşandan. Piştî wergirtina xelatê Bîkasuyê Zêrîn, Kosrat Resûl Elî cêgirê yekê yê Sekreterê Giştî yê Yeketî Niştîmanî Kurdistan ragihand, Ew rêzlênana hewadaya min xelatê min nîne, belku xelatê Pêşmerge ye û bi rêka azayetî û xoragiriyê wan bi min daye. Bi navê hêzên Pêşmergê Kurdistanê û fermandeyan silavan digihîn me herêma Tuksana. Spasiya serokê deverê jî dikem. Got jî, Hêzên Pêşmergê Kurdistanê bûye remzê azayetî û berhingarbûna têroristan di cîhanê de. Hêvîdarîn welat di harîkar bin heta ku em bişên serkeftinên zêdetir bê dest xwe vebînîn. Û hêvîxwazîn ev xelate bibîte xelatê bihêzbûna peywendiyên gelê Kurdistanê û gelê Tuksana yê welatê Îtalya. Ew xelatê herêma Tuksana ku bihatirîn xelatê herêmê ye li sala 1993 ê bê berdewamiya salan bê kesayetiyan dihête dan. Lê salên borî herêk jê Mîxaîl Gorbaçov Serokê Rûsya û Jack Delos heştemîn Serokê Yeketiya Ewropa û Îshaq Rabîn Serokwezîrên Îsraîlê û Yasir Erefat Serokê Filistînê xelat pê hatibû dan û çendîn kesayetiyên dî yên siyasî û rewşenbîrî û feylesûf û hilgirên xelatê Nobel ev xelate pê hatiye dan. Ê tête zanîn Kosrat Resûl Elî di jiyê 64 saliyê de ye û 48 salan berî nûke dest bi karê siyasî kiriye û di şoreşên çekdarî yên salên heştêyan de navekî diyar hebûye. Piştî raperînê li kabîna duwê bû Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û her li destpêka damezrandina Serokatiya Herêmê li sala 2005 ê bûye cêgirê Serokê Herêma Kurdistanê.